Gelo bo xisûsiyet û taybetmendiya Helebçe li ber çav nayête girtin? Mehma Xelîl ew endamê Parlemanê Iraqê li Bexdad gel me. Kak Mehmed dema te baş be. Ev çendîn rûniştin hatine encamdan ser mijara parêzgehbûna Helebçe deng li ser bête dan, her civîn têne paşxistin. Tê gotin ku li vê saetê de wê civîn bihêne bihête encamdan. Tu zanî jî tewqîta civîna gelek caran di demê xwe de nîne li Parlemanê Iraqê. Lê vê carê gelo egerek heye ku deng li ser bête dan? Supas bo Kurdistan 24, supas bo temaşevanê dua. Îro li cedwelê emal de danîna dengdanê ser bûna Helebça bête parêzge. Ew mafekî rewa ye bo xelkê Helebça, destûrî ye, yasayeyî mirovî ye. Du nê me projê îro duhînê ye, ev e çendîn sal e, çend dewrî di berlemanî daxwaza miletê Kurd e li rêkeftina listê siyasî de û bernameyê hikûmetê de hate dayîn ke daxwaza miletê Kurd Helebçe. Îro giringiya Helebçe cewaz e ji têkilbûna cîgê dîtirê bêne parêzge. Yek. Fezlê Helebçe û şehîdêt Helebçe li ser vên qewarêt siyasî êt Iraqa federalî heyne ke mafê wan ê wan şehîda bête beyankirin û îtirafê bûna Helebçe ya duê yekem cara li çerxê bîstê de Heke rejîmeke diktator çekê kîmyawî û mehrûm dewlî zidî xelkê xwe bi kar tîne, ew bû jî mujtemê dewlî hate ser xetê û ji ber Helebçe û ji ber daxwaza xelkê Iraqê nîzama gor be gor hate hilweşandin. Wekû çawa mujtemê dewlî hate ser xetê ji ber qediya me Şengalê, ev qeziya her du qediye lazim e berkê. Parlemanî gotûbêj kiriye gelo xwe ew jî baş dizanin ka Helebçe çi bi serê xelkê Helebçe hat ke 5000 kes hatine qetilkirin, hatine hendiqîn bi çekê kîmyayê heta vê gavê jî asawerên vî çekî ser maye. Ev xelke tewîz nekir, qerebû nekir ku pêwîst e bête qerebûkirin û mijara parêzgehbûnê jî qet dengî bû naden her hecetan Bo dibînin. Hîn nabêjin ê bû gelo. Hîn bû vê taybetmendiyê berçav nagirin. Yek bi rastî bi rastî bi korayî bi korayî li me xelkê Kurdistanê û mafê miletê Kurd dinêrin. Li madda 137 de ke destûrê Iraqê gotiye xelkê hatiye qirandin çi li ser destê nîzama gorbegor çi di destê tîrora bête qerebûkirin ev Mafekî rewayê destûrî nehatiye kirin. Ya duê jî bi rastî têkilbûna wekû Tozxurmato, wekû Telaferê, wekû Felûca bête şidandin ev guna ye yanî bi rastî ev e ke reklameke hilbijartinê ev ev qawarê siyasî bi xwe re bîne me mane nîne her dewletekê ke nîzamê wî federalî nîzam xelkekî wî boş bû merteba wehdatê dîdarî bilind. Me jî dawa kiriye me kombûna tewqîa kiriye bo bo Şingalê bûna Şingalê bêne mihafiza û daxwaza xelkê. Îro Helebçe hatiye pêş heqê Xwedê, heqê miletê Iraqê, heqê miletê Kurdistanê, heqê xelkê Kurdistanê li ser hemû siyasê bi yek deng, bi yek hêz deng bidin bijî belê bo Helebçe bûne da karibin kul û birînê xwe wekû ke mafê xwe yê destûrî, Mafê xwe îdarî, mafê xwe Belê, Kak Mehma, weke te jî gotiye Helebçe taybetmendiya xwe heye. Eger aliyên din jî vê taybetmendiyê li berçav negirin, aliyên Kurdistanî divê di berçav wergirin. Li ser mezlûmiyeta Helebçe û cografyayê qurbanî dane wê. Kewate gel û îdarekirina vê rewşê. Aliyên Kurdistanî, fraksiyonên Kurdistanî êkdeng in? Erê erê dewlet serê Xwedê û hişyarbûna miletê Kurd wekû kak Mesrûr Barzanî hatî ew fraksiyonên me Kurd hemû pêk ve çûn gelek keyfa me hat. Belê doza Helebçe Kurd hemû yek in, fraksiyonê Kurdî hemû yek in. Însanê xêrxwaz û demokratîxwaz û îtirafê bi xwîna şehîd Li gel Kurda yek in. Ji derve jî nama, ji derve jî bo hikûmeta federalî jî maf û berevaniya mafê Kurda bûna Helebça û ev roj jî û sibe jî înşallah em ê dawa Şingalê jî kin û mafê Şingalê. Kurd hemû yek in li ser Helebçe û ser Şingarê, bi rastî. Kewata Kak Mehma ev çendîn xulet û parlamenterî li Iraqê, enî bi dîtina te eger ser astê kesayetî jî bît yê şexsî jî bît, hîn nikarin peywendiyên xwe digel parlamenterên din yên Iraqê bi kar bînin, bi wan pêtir rewşa xwe, doza xwe, pirsa xwe beylî bikin, serinca wan rabikêşin? Belê me pêwendî kirîne û qenaet me çêkiriye û gelek hevalbendên me jî heyne û û bi rastî yanî kutlên me di Kurdistanî û taybet kutla me Partî Demokratî Kurdistan yanî pêwendiyekî baş kiriye bo bûna Helebçe û bo muwafê dîtirê jî. Belê wekû hilbijartina weqt yanî ke nêzîkî hilbijartinê di parêzgeha bûye gelek raklamê dikin bo qewaidê xwe întixabî ke bêne bi kar bînin têkilbûna çi Tilaferê ye, Çi Tozxurmato ye, çi Fellûca, çi deverê dîtirê ne. Ewa gunha ye bête şidandinê. Belê em vî kar tînê bo bo bejewendiya xwe de hilbijartinê. Ji ber wê kê jî wekû min li tewqîtê dinêrin ev çend cara we'd dayne me. Du sê çar cara hatiye kiriye nêv cedwelê emalê berleman dengdanê. Heta niha nehatiye dengdan li ser nehatiye kirin. Ez bêjim wekû ke dîtina min listê di Kurdistanî li gel hevbendê xwe, li gel bernameyê hikûmî, li gel tekîda cenabê Serok Barzanî ke merceyê Kurda ye, li gel hatina Kak Mesrûr Barzanî ez bêjim hemû bine fikter û palpişt bûna Helebçe bo dengdanê bo parêzgeha Helebçe ewa mafekî distûriye, yaseye, rewaye, mirovatiye, heqê Xwedê û heqê xelkê Helebçe li ser hemû ye bi yek deng Kewata eger zor bi kurtî kak Mehma yanî dê biryar hête dan gelo ev rûke nike xelkê Helebçe ji te temaşa dikin ku biryara parêzgehabûna Helebçe ew proje yasa êdî bibîte yasa temam Helebçe parêzgeh. Wekû yê ecwaê ji dervey berleman erê wê derbas be. Nav berleman de çendî car em çûyne em bi rêkekê dikevin. Nav berleman de em tecawuz çêdibe û wekû nisab namînin, wekû hindekê ke we'da dine me we'dê xwe bi cî naynin. Em em yanî wekû emniyeta me, wekû dawatê me, wekû Hereketa listê Kurdistanî wekû Partî Demokratî Kurdistan em bawer dikim ev ro bête derbas kirin înşallah. Belê em jî dê bişopînîn. Mehma Xelîl, endamê Parlemanê Iraqê li Bexda ez bawerim di nava avahiyê parlemanî de digel me bû. Spas kak Mehma.